Welo dayê bije ez ê biçim çiyê lê ber çiyê ro lo ber çiyê ro. Welo kurê dayê bije hele ez firî ber qwîno kebab yên befê ro. Welo nemo ê dayê bije mektuba delalê min ê hatke serê çiyakê Kurdistonê. Oy xweyna bêro xweyna bêro. Welo doye gurî bicewazê biçim lo bîçiyoyî wax bîçiyoyî. Welo doye wazê biqetinim gubko lo bîgiyoyî lo bîgiyoyî. Welo nemoyê wazê wazê bixemrîne Reşîdê biro bo bêrîne lo nekehoyî ox nekehoyî. Welo doyê gurî bije bezna egîdê min ziro beştoyê lo bispîndorê. Welo kurê doyê pûra mizgîna min sora şikwelîlko lo bêhinorê ox bêhinorê. Te xwe dekîne topî tava gerîlo denî semlê çor havalo. Ax labla hêdî hêdî lo bînin xorê ax bînin xorê. Welo doyê wezê biçim çiyê lo çiyo tuneyê. Welo wezê biçinim guhê piko lo bê têtineyê ox bê têtineyê. Welo kurê wezê wezê rêkim serokê Kurdo ro derê heps û zêndanoyo ox firotineyê ox firotineyê. Welo doyê bije heyvo me derketo ox çiqa keraya ox çiqa keray. Wela şewq û şemola wê doye ummeta Muhammed ox dorê teraya ox dorê teray. Wela delalê dilê min çû gundê xerîb û gurbetê Welo kurê doyê negû dayikê lo xwe tişt deraya oy xwe tişt deray. Welo doyê gurî bije dilê min re beno Xwedê biya lo behyo tejî ox behyo tejî. Wela wê sediger hê lo mosiyê bejî ox mosiyê bejî. Wela bînê xelkê dinya alemê bîn bîn Welo kurê wezê bîne Reşîdê biratinê tahta vay xwîn û mezî vay xwîn û mezî. Welo dayê wezê biçim qendîlê wê dayê birî ox dayê birî. Wela serê ve silakê gulîkê ba spîndaro lo hev heblî ax hev heblî. Welo kurê dayê çawa kulûn harên hewa hemî ketine ax ser vî dilî ax ser vî dilî. Wela şikula dilê dayika were berfê lê kir bi sibekê ax berfa pîka ax berfa pîka. Wela bakê lê da avêtiye ax serê sûkayo ax serê sûkay. Ji xêra Xwedê re min ê bidîta serê qîz û xurtê min ê biketan ser balkûkê ax zava bûka ax zava bûka. Xwelan min ê welan min ê lê min dil kulê Welo dayê gurî bijey şêv şêve ax şêv xemlî Wela çiqa biçûkê malê la be tamrî. Wela kure daye dest û tilîke qîz û xurtê min e serdarê vê tifekê. Ax sirê bî Ax sirê bî Ax wela corê mala min ê. Deng û avazê te sax be, dengê te dinê bidayê, mala te ava be. Belê temaşevanên hêja, em bi bernameya Avazê Veşartîn îro li Dihê ne. Îro mêvanê bernama me dayika Saadet Yildiz e. Merheba dayê, tu çawa yî, tu baş î, tu rehet î? Canê te birê te sax be, Xwedê miroda te bike, Xwedê ji te razî Xwedê be dayê. de sewaba bîne, Xwedê dawetî bi sewiro, Xwedê bikin zorokên me bên em û bibînî. Em çi Înşallah dayê. bêjin? Xwedê silahat û edalet kê bêxe dinyayê. Dayê te ev kilam got, ev kilam çixwas xweş bû, te ev kilam ya te ya dî? Em çar û çêkin ev kilomên he. Teviya ser te ser kê çêkiriye ya dê? Em ser keçê xwe çêkiye, em ser kurê xwe çêkiye, em ser neviyê xwe çêkiye, em ser birê xwe çêkiye, em ser zarokên kê xwe çêkirine, em ser hemiyo çêkiye. Siheta te xweş be, tu her hebe bi rastî jî. Ez bîjim jî er ku em heta hêvo siva hêvoyê jî bîjim lê aniko bîjim. Xilos nabin kilomên me. Hew xwe min gotina. Dilê min tejiya niko bîjim zehf kul û derdên me hene. Siheta te xweş Di be. biraziyên me şehîd bîne me cinazeyê nedîtiye. Di zarokên tiyê min şehîd bîne me cinazeyê nedîtiye. Sê zarokên me neviyê min û du zarokên me di nêvana me hoşo tune. Sox bin meyî bin em nizanîn. Evê bijim ez çi bijim. Belê dayê. Bi rastî jî te te pir diye û dilê te pir tije ye bi rastî jî zimanê min nager li hemberî te bi rastî jî. Kurkiyê me çû tehtê do ket ew jî jin mo vê erdê ew jî kê Şiwa ew kula wî şî hemî xewftir bî. Kurkukiyê wî heye ew jî li ba erdo ye niho. Xwedê rehma xwe şake. Xwedê Teala înşallah bîna te ferek. Zehf ne şikir ji Xwedê re. Erê yadê. Na wele tu tu gelek bi hêz vay, tu gelek xurt i. Dayika Saadet ez dixwazim hinekî te nas bikim. Rewşa te çawa ye, halê te? Rewşa me bûna em em êrsîvî molo me pilwêyo me li goto pilwêyo me yê di heywanê xwe xweyl kiro. Me bêyî kiro, me ço dirûnê, em çoyî melûko, em çoyî me hemî tişt kiro. Me hetê wê em noy ser gêrê me pê got ko hûl kiro, zot hûl kiro. Em çoyî çilû me zehf îş kiriyo. Em çoyî bêyê, em çoyî me têr xwe îş û amil kir zehf û zehf me tangî tirşî jî dît û em niho gohoyî vê dê bi cor niho kul û derd nihêlin. Emrê te çixwase yadê? Xwedê emrê me heftehin heştehin em zû çi şêstin em zû çi xwisa emrê me. Belê belê belê. Me hev xwe kul û der. Çend sal ji gund derketî day? Xwedê em mêj ve em ji gund derketina. Vanê 50 salan jî belkî em ji gund derket ji gundê xwe. Çima hûn derketin? Em hotî vê dê em çûyî pilwêyo hûn nîzing bî sorî gûlo mehelo dihêya. Em çûyî wê dê xweş bî wê dê jî hikûmetê molên me şewitandin em ji wê dê jî dayê xistî. Hikûmetê hûn derxistin bi xwe nehatin yanî? Na hikûmetê em dayê xist. Hikûmetê nehişt em wê dê bî em hotî dihê û em wî dihê û zarokên me hemî ho hûlê teke dinyayî bîn çûn. Em êrs vî, em Jiyana we çawa diçû rojane çawa bû? Em li gund vî, em keçikok vî. Ji xwe me nikoya em dîsa me dirûn li kiro, em çûy ve melûko, me hor zarûko li mo, em kir îş nohta em keçikok vî. Min 15 salî me yê kiriye. 15 salî. Me ti jiyana gund anî Molo bavê min xwe heywan bîn û heywanê û hevî û dîsa bêyî bîn û kêyî bî û der bî û diyar bî û dirûn bîn û heliz bî û em çûyî hemî der û lê em kiçik em kiçik bî me îşê welî nokî lê belê jimrên me hebîn birên me hebîn îş dikirin du doykên me hebîn me îş dikir em wî va zarok em ew dirûn dikir em wî hoş me hoş zarokên ol mo. Me ho ev îş dikir. Dema ji xwe me mêkî em hotî pilwê û em ketî be îş ro, em ketî be hemî tiştî ro. Me hemî îş dikir û Xwedê me ev jiyan kir. Xwedê em no sekinî heta hêvoyî wey ew dî em zibirî û her be wê be me îşê xwe dikir û em çoyî bêyî û em çoyî cuht û em çoyî gêyî û em çoyî Hemî tişt me dikir. Dayê wa demên borî yanî jiyan xweş bû bi te an niha xweş e jiyan? Welleh jiyana hingê ji niho xweş tevî. Çima yadê? Çima xweş bû? Xweş divî. Kul û derdê me hingê tinavîn. Belê. Xwedê zorikê me jî hêvîn, kul û derdê me tinavîn. Em hotî dihê Xwedê em hotî min sê zorok hebîn em wê dê hotî. Em ji wê dê hotî zalomê min ket belendiyê do û em ji dihê hotî em hotî vê dê. Xwedê şeş heft zorokê min li her jî onîn. 10 zorokê min onîn. We li gund heywan jî xwedî dikirine seyadê? Ay wallah me heywan xwedî kir. We diçû bêrî jî dikir, we diçû giha jî dihûna. Em çûyî me hemî îş li kir û me dayê xwe li kir û me paniyê xwe çêl kir û me hemî îş me li kir û. Hûn diçûn we çiya giha jî top dikirin. Li gihayê we vira çi çi heye yadê? Em çûyî çiyê me siyek veyl do, me sohyoz veyl do, me hemî tişt veyl do, me li tûnyo, me li kir û paniyê do, me hemî tişt li kir. We debara xwe jî bi şîr û mastê xwe dikirin wisa heywan xwe xwedî dikirin. Me şîr û mastê xwe nofroto. Me şîr û mastê xwe nofroto me panîr kiriyo hingê. Me nizaniya em panîr hilnî. Me panîr ji kûçelê kiriyo. Pazê me jî zehf vî welê jî me panîr kiriyo. Me li kiriyo tawus, me tawusê xwe li firoto. Me panîr ji xwe re cûn û çilkiyo cûn û me li firoto. Şivon me şivon girtû bapêz û şivonê me li çû bapêz em çûy bêyê. Me pazê xwe li duhtû me li tûnikê û panî me li çiyû me li kê û rûn me li kê û hemî tişt. Em xanî bî. Îja nika we gundê xwe şên kirî hûn kesek diçû gund tên gelo? Em niho çû em çû gundê me vê dê em çî li herû em çî. Erê baş. Gundê me wê de. Yani hûn li gund gundê xwe vegeriyan. Molên me wê de ne, buxçên me wê de ne, em li çî û do ji xwe re buxçe li çenî. Ûra çi diçin baxçe çi di Xwedê em buxçe li çenî, em tamatîz li çenî, em xiyûr li çenî, saroyên me hene, em saroyê do zewze tişt li çenî. Em hefteyê bû çi em ûnê em hêdî nikoyî hin xwe em çî li zorikên me şikir di zorikên me vê dê ne diçin ji xwe re diçênin. Min jî çar ji xwe re sê çar xatî çanda ser. Aha rû jî zalomê me çûbû ya jî kim çûy me hin ew çerkek veydo ji xwe re ûnî em hotî. Erebê em çi em nikurê ve biçî. Nîzinge jî lê em nikurê ve biçî. Nuka nexweşiyê te çêbûne. Xwedê nexweşî me hene piştû me tîşê bêl fitiqo me heye me gerno me heye. Hemî dayê min nexweşi aniz Xwedê çêke. Te dema demek berî te pir stranê xweş got, te got min ser keça xwe gotiye, min ser birayê xwe gotiye. Tu kaş me re stranek dî ji bêjî, sewta te pir xweş e. Lo dayê gurî bize heyva me derketo lo çoda şevî Wela çiqas şewq û şemûlê daye umeta Mihemed dûr û devî. Welo kurê doyê wila wezê nizonim serê vê sibekê Oh qîzo xurtê min ê yê lo kû de kevî Oh xwelo nemoyê doyê Xwelo doyê gûyê bice wezê biçim serê çiyoyê Kurdistanê Oh lo çiyo tinê. Welo doyê bije wezê biçinim guê piko lo bê tetinê. Wela wezê rêkeb serkê Kurdoro derê hal suzên dono ox firotinê. Welo doyê gurê wezê çim go borê lo wê heşîna. Wela wezê biçim çerobê lo qetl û xwîna. Welo nemoye wezê wela tamê gerî lo hemî tamê lo pê xweyna. Ximalo doyê guyê bije wezê demot wê biçî lo mijbîneke. Welat wê resmê min ê cê bûbe yîkê xwe ke. Welat werîn hesabê dilê lo xwe pê veke. Xewelo doyê bije wezê deme we tu na nizabijim wallah biyo min wêne hêdî çêrûk biyo min wêne. Xewelo doyê bije kulu xemo lo wespî kirme. Welo dayê bijahê sûkê çavo wasko kirmaya. Wela derdê vê keza bo miyot xudê weş dinyayê lo xilos kirmaya. Xwelo dayê guyê bije wezê çiçokê qendîlê kevêm lo dor kurpanaya. Welo dayê bije qîzo xurtê kurdo hemî kurê lo min û tenaya. Tu xwedekî hînê qîzo xurtê kurdo nakujê. Welo kuyê doyê hemî nîsî penaya. Welo doyê bije delolê dilê min û tu xwe dikî tu ê biçî lo min bî xweroy. Wela tu ê qevdo kulîlko ketê biçinê lo ji hespê te roy. Welo kurê doyê heke xelkê got çiye bije doyî kom na. Wela monya sabrî û qeyn û tol û dilê xwe roy. Ax welo doyê. Wela wem ê biçî wê me ziyartê we bê nobê. Wela xwîn herikiyaya lo wey xwîn û bê Welo kurê wezê wela Raşîdê biro çawa kuştin Wela kelo şêwiyê terûn û zêk dona tavê Ox min dil kulê. Welo doyê bezno delolê dilê min ê rîhano Ox devê rêyay Welo kurê doyê wila hesîn dibê serê Ox bo çiyayay Welo Xwedê molo hobolê xwîn bimîyo tê ço berê qîz û xurtê min ê Ax dona şehengê onsarê çiyoyaya Ax welo li min min dil kulê Ne bes e. Wey dengê te dinê be. Dilê te sax be dayê. Na wele te pir xweş got deng û dilê te sax be. Tu her hebi dayê. Dayê tu dema tenê li malê dimînî tu tim ji xwe re wisa distirê ne wisa? Ay wala her bijim. Dema el çim el çim gunda gerî bijim. Yok dehko der el bijim ji xwe re. Tu diçî wira bîranînê te tê bîra te ne wisa dayê? Warê te, cê ku te lê kar kiriye. Evlal çimê de erbîjim li herbîjim. Erbîjim li ez bîr dikim. Şimê hêdî namo nabîjim. Erê rast wane. Yadê gava ku ji gund derketin û hatin ev der dihê. Ûn elimîn jiyana nava bajêr, jiyana we çawa dest pê kir? Xwedê em hatî dihê, Xwedê sê zorikên me hevîn. Zalomê min jî belediyê do bî. Xwedê me nika em xwe xwekî. Em çûyme cuhtê xelkê li kiro û me zeviyê xelkê tojûton. Ez û ew çûyme diriyo me ji xwe re zodê xwe li tonî me li toto. Me ji xwe re pê jiyana xwe li kiro. Heywanê me jî her tune bî. Xwedê me pê ho meaşê ji xwe re jiyana xwe li kiro. Xwedê xonî em keyê do bî xoniyê me jî tune bî. Çi xoniyê me do hebî. Mezlûk du mezlûk bîn. Xezûyê min rehmetî li dû me got herin tê ve kêşçî tê ve bê em çûyme derê xist. Em çûy tê ve 10 sal ke em wî wê de jî em hênî ku vê cû em hotê her ev xonî heme ji xwe re her kirî. Ev cî ke em wî wê de jiyana me welê çû. Zarokên me hêvîn. Tu zilamê xwe tenê vira dijî ne wisa? Ay va kurkiyê min semero ye. Kurkiyê min jî do henê ci do ew jî xoniyê keyh do ye. Di du sêrtê ne ew jî keyh do ne xwedê xurtî xwe xweyl kin. Di du çûn seyê çiyê êk çû tehtê do ket. Ho kul û derdên we mon şimero. Erê dayê. Dayê îcar cil û bergê we yê vira hûn çi xwe dikin? Hûn diçin şahiya an govenda hûn berê diçin? Em çi şohiyo dema em çi şohiyo em çi. Cilên me yên şûhya hene. Em li xwe kî. Kerasê dibêje yê botî ne wisa? Kerasê navên firêjin şîfon. Em ji xwe rojê ro qiltînî mal dirûn me dirûn em û li vena. Dema em çi şûhya em li xwe kî em çi newroza em li xwe kî. Ji xwe ez ku zarokê min çû hêde eno çim şûhyo jî eno çim tixêlo jî. Her cokî ez çim newrozê her cokî çim mitînkî dayikê hin xwe eno çim. Tu nikan tu nexweş î? Ez nexweş im ez niko biçim. Hema li çilkê. Te cil û bergê xwe yê kurdî xwe di ku diçe? Ay wala her cil û bergê xwe yê kurdî xwe dikim. Em çî Newrozê, em çî mitînko, em kû dê mitînkî hebe em li çî. Bele. Demo xêlê min xêlê me xwe bijî em li çî yên zorokên me bijî em li çî em mecbûrî em li çî. Lê em no çî xêlên xerîb. Ev xwe no çim zalimê min li çi le. Ew şol û şopkul xwal kilçe. Belê dayê demên berê û gava diçûn govendan û diçûn bûka we li ser wan distiran wisa. We we bi tev jina distiran an jî we çawa dikir? Xwedê me xêr li kir û me stiran li kir û me norê norê goto. Tu zane strana navê me? Sayın me bî. Tu dikene tu zane ez barim. Vallahi stranê We ser bûka çi disira mesela demên ku li gund bûn. Me xêl kiro me stran kiro me xêl. Nukan jî hûn ew dikin yadê ser bûka. Û narîna dibêjin ser bûka nuka jî dibêjin. Em narîna ê bijî. Baş e baş e ku hûn we ji bîr nekin. Narê narê em niha nizûbijin sayın. Hay nore hay nore hey nore hay nore hay nore nore Daqet keşkor bore daxwa bigre ser dawor Mal dunya ser dawor û mal bironam çûy. Noyînê kenokê îşî delalê genokê îşî Debavêjin erdê hîşî nextê noyîn qurîşî. Noyînê şimolê mezin û delalê şimolê mezin û Tejî zendê zer bozin û tejî zendê zer bozin û Tu jin û ezîzê min û tu jin ku delûlê min û Noyînê doye çemo do delûlê doye çemo do Hêsrû ku doye rîko do ew eşqê bavû bêro do. Noyîn robî ve şaweşî hengîn robî ve şaweşî. Tokê çûrê xêş û xeşî dilê doyka kûr hereşî. Ew zêde no bijim. Wel wel dilê te sax be. Wele te pir xweş gotayê. Tu tu wexta xwe da nika te pir distira. Me ji bîr kirine. Em no bijî hêdî, me ji bîr kirine. Bîro me noyê hêdî. Hey bîra te hat tim bibêj. Bira ji bîra te nere ku dengê te li dinê bimîne. Dayê herî dawî peyama te ji bo gelê Kurd çi ye? Tu dibêjî çi şîreta te ji bo me hemiya çi ye? Çi şîreta me? Welleh me li vê me li vê silahat bibe, me li vê ev gawirê hev silahatî bike. Belê. Me li vê zarokê me serê çiyê bê, me li vê dinya six hemî bên mol û xwe yên hefs û zêndon û do, girtiyên hefs û zêndon û do derkevin, me li vê serokê me derkevin, hemî azad bibin, me ezmanê doyko xwe li vê, me kîmliko xwe li vê, me hemî tiştê kurdî li vê, tiştên xwe me hemî li vên. Wîna kenê ol min tê. Belê. Belê dayê. Xwedê pêxember me li vê selahat bibe û me li vê dinya xweş bibe bes xwîn birişê dilê me jî bes bişewite em bes hêşt hêstiro birêjî. Şev hefte sibhê em hişyarî ji qehwe em nikarosî. Xwedê hefte sibhî şev tu bî bin serê min tê caba hey şev dîn bibe koyê çi bibe. Ay kênek xewa min ew ji qehwe ji ku tiştên pêş çavê min be. Min bi silahat û edalet bibe Xwedê silahat û edalet kê bê Xwedê nû Xwedê rehm kê kê be dilê vî gowirî jî kê Xwedê rehm kê kê be dilo silahatê me ro bike. Erê wele. Xwedê saeta te ra biyadê. Mala te ava be. Em gelek gelek spasiyê xwe li te dikin ji ber ku em îro bûn mêvanê te û te gelek tiştê xwe ji bi me re parve kir. Mala te jî Xwedê zehmetê hewa Xwedê ji te razî be dayê. Mala te ava. Heps û zindana hemiyê veke. Zorûkên her kesî bên mala xwe yên me jî bên mala xwe em bivînî Seyîmûn û Quranê. Înşallah dayê. Em gelek spasiyê xwe te dikin. Mala te ava be tu her Spas hebi. şewa rojî. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja vê gavê em hatin dawiya bernama xwe. Em ê bernama xwe bi dengê dayika Saadet bi dawî bikin. Heta bernameyekê di bimîne xweşiyê de. Sakonyokena fele leylo leylo leylane Serkanyonena fele dayke kurê nemayê Nefele çarde pele hoy leylo leylo leylane Nefela çarde pele hoy dayke kurê nemayê Mexelê pazê kele hoy leylo leylo leylanê Mexelê pazê kele hoy dayke kurê nemayê Serkonyokê zebeşe hoy leylo leylo leylanê Servêranê zebeşe hoy dayke kurê nemayê Zebeşe dendik reşe hoy leylo leylo leylanê Zebeşe dendik reşe hoy dayke kurê nemayê Mexelê pazê reşe hoy leylo leylo leylanê Mexelê pazê reşe hoy dayke kurê nemayê Serkonyokê gendûre hoy leylo leylo leylanê Servêranê gendûre hoy dayke kurê nemayê Gendûre dendik sore hoy leylo leylo leylanê Gendûre dendik sore hoy dayke kurê nemayê.